Careke din dem baş temaşevanên hêja îro roja şemî ye. Hevdê meha dehan e sala 2020 e. Ez li Qamîşlo me ji vir ji nava we bi awayekî zindî bi we re me. Min bala xwe dayê ev çend roj in li ser sosyal medyayê qiyamet li ser serê min rakirine. Her yek ji xwe re tiştekî texmîn dike, her yek ji xwe re tiştekî dibêje ka ez ê roja şemiyê li ku derê bim û ez ê ji we re çi bêjim. Li vir im hûn dibînin li ji her demê niha nêzîkî we me. Hûn zanin berî 30 salî ji Rojavayê Kurdistanê derketim. Min berê xwe da Almanya. Ji Şamê çûbûm bajarê München yan jî Munich jê re dibêjin. Piştî 30 salî têm ji Qamîşlo ji stûdyoya Rûdawê bultena nûçeyan pêşkêş dikim. Eger berê ev weke xewnekê bû jî êdî bû rastî. Ez îro li bajarê Qamîşlo geriyam, min xelkê wê dît, xelkekî welatparêz, wefadar, fedakar. Me sohbet kir, min dît ku xelk gelekî ji Rûdawê hez dike, gelekî lê temaşe dike. Bêguman kêfa min gelekî hat bi rastî. Hûn tiştekî baş dikin, mala we ava be. Ev bajarê ku pir hatiye êşandin û xelkê wê westabûn dîtiye, min hêvî û hezkirin di çavên we de dît bi rastî. Min kî didît bi rûyekî li ken, bi kêfxweşî digot, Tu bi xêr hatî, em ji te gelekî hez dikin. Her kesî em dawetî mala xwe kirin û mala we ava be û bawer bikin ez jî gelekî ji we hez dikim. Qamîşloya Mihemed Şêxo, Qamîşloya Seîd Yûsif, Qamîşloya Cegerxwîn. Nefikirin ku ew tenê bajarê we ye ev Qamîşlo. Ev bajar bajarê her kurdekî ye. Bajarê min e jî. Rast e ji Kobanê me lê dema ku di sala 2005an de çûm Rojhilatê Kurdistanê bajarê Amedê, bajarê Mehabadê min ew bajarê xwe jî dît. Piştre çûme Amedê, Bakurê Kurdistanê, min dît ew jî bajarê min e. Ev çend sal in li Hewlêrê me li Başûrê Kurdistanê hîç xwe xerîb nabînim. Kurdistan kiribin çar perçe jî lê di dilê me de Kurdistan her yek e.